Hesên Îbrahîm berpirsê projeya hişyarkirinê di rêkxistina Cûdî de li gel min e. Hesên ji Dihokê, stûdyo me Dihokê li gel min î. Hesên bi xêr hatî, destê we sax be. Hûn dikarî ji min re hinekî behsa projeya xwe bikî. Projeya we kengî dest pê kir, kengî bi dawî tê û armanca we ya sereke çi ye? Belê spas kak Dilbixwîn ser vê derfeta hanê ku îro tora medyayî ya Rûdawê jî bûne hevkar gel me ser belavkirina peyama silametiyê ji paşmayên şer yê mîn û teqemeniyan. Bi rastî em weke Rêxirawa Cûdî ez wekî pênasekê bidim Rêxirawa Cûdî di sala 2012 de li Herêma Kurdistanê hatiye damezrandin. Li ser destê kadirên xortê me yê Rojava ne ku li vê dekê hate damezrandin û heta weke roja îro jî karê xwe berdewam dike, di gelek beşa de dişixulin, çi ji parastina zarokê bê, zanyarî bê û beşekî me yê hişyariyê heye. Ev beşê hişyariyê ya civakî ku em dibêjin ev e hişyarî ji paşmayên şerî yê mîn û teqemeniyan. Belê ev mîn û teqemenî em dibînin gelek metirsiya wênakê heye ji ber ku Yanî weke dibêje piştî 14 sala li tevahiya Sûrî wexta ku şer çêbû, piştî ev şerê hana ku dirawestê ev paşmayên şer mene. Em weke Rêxirawa Cûdî ji tebaxa 2025 gava me yekem bû, me dest vê projeyê kir bi hemahengî digel Rêxirawa Mayl û piştevaniya Rêxirawa DCA ya Dînamarkî û bi hevkarî û çavdêrî Rêveberiya Giştî ya Mîn û Teqemeniyan Li Herêma Kurdistanê dezgeha mîn bi rastî spasîka taybet ji bo wana kê ser karê wa, çavdariya wa û piştgiriya wa ji me re weke rêxirawa cûdî û hiştin em bigihin vê qonaxa hanê. Baş e. Kak Hesên, amar li ber destê we hene, meselen çi li Rojavayê Kurdistanê çi jî li Sûriyê salê çend kes birîndar dibin têne kuştin? Berê kak Dilbixwîn li gor amarê li ber destê me yê ku hesabî ji bo ji Wîzareta Tewar a yê ku ji Sûrî tên amarên hene dibêjê ino em bêjim heftiyane ji 20 heta seh hadisî yê paşmayên şer ku li seranserî Sûrî çê dibin ev ne dikarê bêjê li gor heftiyane hindek kêmtir zêdetir ev hewadisê hanakê çê dibin û her carna jî kêmtir in carna jî zêdetir in. Ev ne hesab bi îhsaiyatê Wîzareta War a ji Sûriyê gotêne ber destê me. Baş e. Bêhtir yanî ew paşmayên şer herî metirsîdar xeter mayîn in bêguman, mayînên ku neteqiyane. Ew bêhtir li ku derê hene kak Hesên? Ez behsa Rojavayê Kurdistanê bikim. Belê, em bêjin em niha di proja xwe de em bêhtir em giringiyê didine çi îro em bêjin li Herêma Kurdistanê em li kampa Domîz yek Domîz du em şûl dikin li ser vî karê hana em bêjin ew bêhtir kesê refugee xelkê Rojavayê Kurdistanê xelkê tevahiya Sûriyê em bêjin bi taybet ino lê hene. Em dixwazin em bêjin ev hişyarkirina hana xwe te em bêjin behsa Sûrî bikin cihê ku Cihê metirsî lê hey, deverên sînorî yanî seranserî Sûrî heme paşmayîn û mayîn û teqemenî nakê tê de tê de dîtin. Cidayî wilo jî ez bêjim piştî jî 14 sala ji şer bostek di erda Sûrî de nema û şer lê nehate kirin. Gelek fesailê museleh hatin di mentiqana de şer dikinin, dihatine bedilandin, ew insîhab dibûn, hinekî dît ketine cihê we de. Netîca ve tiştî ev paşmayên şer, ev mayînê hana hemî di erdê de diman. Piştî rawestina şer îro em dibînin îro piştî xelkekî divegerê ser mal û milkê xwe bêhtir nûka ew metirsiya hanakê derdikevê çi zarok bin, çi zilam bin, çi pîrek bin. Ji ber vê yekê em dibêjin ev kesê yên ha haliyen em weke bêjê nama xwe di nava de belav dikin ev kesê refugee laci'in em bêjin Darûrî ye ku ev namê hana bigihîne wana, ji ber ku gelek ji wana serê sedî sed nehta serdanekê dilê we de heye, herin serekî ser zeviyê xwe din, mal û milkê xwe bidin, ya ewa nehta vegerê bi rengekî fermî vegerin. Em dixwazin wexta ku ev peyama me bigihê wana, bi rengekî fermî bizivirine ser mal û milkê xwe û karibin bi aramî bijîn. Baş e, meselen hûn çawa dikarin vê projeya xwe, vê plana xwe Li Rojavayê Kurdistanê li ser erdê pêk bînin. Yanî bêhtir ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ev karê ku hûn dikin girîng e. Yanî mesela hûn ê çawa derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin? Bêguman, bêguman. Baş. Li vê dekê ez bêjim me got gava me yekem bû, me li vê dekê me li Herêma Kurdistanê me dest pê kir bi hevkariya Rêveberiya Giştî ya kar û barê mîn û teqemeniyan dezgeha mîn li parêzgeha Dihokê. Ez bêjim me xwe amade kiriye, ez bêjim ji ji gava yekem ve îro me wekî rêxirawa Cûdî kadirek hatiye amadekirin ji bo em bêjin ino pêşeroja vê proja me ku em tertîbata bikin li Sûrî jî em vê proja xwe pêk bînin. Weke ku em zanin beşê hişyarkirinê ji babetê mîn û teqemeniya beşekî gelek hesas e. Îro ne her kes karê ez bêjim kesek werê karê bibe karmendê hişyariyê. Ev karmendê me Me kadirek amade kiriye, ev bêjim ev çend e em serê şûl dikin, ji ber ku ez bêjim her melûmeke dirist ji layê karmendekî ve xuta got tê gotin, ev na parastina giyanê însanekî ye û her axaftineke şaş wexta ku werê gihandin ev nake jî metirsiyê ser jiyana kesekî. Ji ber vê yekê me amadekariyê baş lê kirine, em gihane qonaxekî gelekî baş, Wekî rêxirawa Cûdî û me nehte di rojê pêş de em amadekariyê xwe bikin ku em karibin vê tecrîba xwe li tevahiya Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê û anakê jî em tatbîq bikin. Baş e. Tiştekî din Kak Hesên, meselen çi xelkê li ser sînor dimînin, çi jî xelkê ku li cihên wan şer çêbûne, divê tedbîrên çawa bistînin? Çi ji wan tê xwestin? Belê, aha, li vê dekê em dibêjin îro ey kesekî wexta ku bixwaze vegerê ser mal û milkê xwe, berî her tiştî ez bêjim bila bi ruxsat bê ew cîhatê hikûmiyê di mantîqê de ne in wela ez bêjim şerek di mantîqa min de çêbû îro şer rawestaha ez vegerim. Yanî hetmen ez bêjim metirsî lê çêbûye. Bila îro ez bêjim ez izna we cîhatê hikûmî heke ez bêjim cîhatin hebin van paşmaya hanakê rakir bin. Yanî gelek car jî em bêjin ino pêşketina ku çê dibê gelek ez bêjim ev mîn û teqemenî ubuwatê nasif hene gelek ez bêjim eşkalê mutatewir çê dibin yanî ez behsa ubuwat nasîfa bikim ev ubuwatê nasif jî gelek şiklê xwe hene yani şiklekî wê miheded nîne li vê dekî divê bi ruxsat ez bêjim Ez bi hezer ez der vegerim, ez iznê bixwazim, xuta ku destûr hate dan ez vegerime ser malê xwe, ez hişyar bim îro ev mintîqe berî ha şer lê hebû, cismekî xerîb min dît, ez dawa arîkariyê bikim ji cîhatê hikûmî. Li vê dekê ez dixwazim tiştekî xweşik bidim me naskirin, ez bêjim daxwaza harîkariyê. Îro belkî ez bêjim civaka me yê Sûrî yanî gelek cara jê em bêjin gelek kesin hene îtîmadê ser nefsa xwe dikin, Ez bêjim wele min mînek dît ka ez ê rakim ev na şaşîtîke gelek e û li gor ser sosyal medya bi rastî em dibînin gelek dikevine vê şaşîtî de. Îro kesin pispor hene ku karibin tedaxulê bikin van paşmayên hana paqiş bikin. Vêca em dibêjin welatiyên xwe wexta ku te ey cismekî xerîb dît daxwaza harîkariyê ji cîhatê muxtes bike ku werin ji te re rakin yan paqiş kin îtîmadê neberde ser xwe ji ber ku dibêjin Şaşîtiya yekem şaşîtiya domahîkê ye. Yanî jiyana xwe îhtîmal e pê bi domahîk bênê. Li li deverên me li Rojavayê Kurdistanê ez dibînim yanî meselen zarok diçin wek texmîn dikin lîstik in. Zarok e tê nagêje, fêm nake. Texmîn dike lîstik e, pê dilîze û ev ev mayîn in gelek şiklên lîstikan jî didin bi rastî. Ma zarok zarok nizane ku ne lîstik e. Pê de diteqe ev tiştê ku te gotî hem ji bo zarokan girîng e. Hem ji bo dayik û bavên wan zarokan û xelkê gelekî girîng e. Gotina te ya dawî, banga te ya dawî ji bo wan kesan eger hebe? Rast e kak Dilbixwîn weke ku em dibêjin îro ez bêjim her kesek îro weke bêjî muarede ser ji vê metirsiyê bi taybet zarok ez bêjim xelkê me Sûrî gelekî bêjin hij buharê hij derketinê hij derketiya nav zeviya dikê belkî ew gelek car ez zarok em gelekî behsê dikin fudûl cemê heye yanî gelek car ez bêjim hinek sivkatî Pê tê kirin bi teamula vana kêre hinek jê dibêjin yarî ne ew tiştek xestan ez bêjim sosyal medya gelek jê ez bêjim melumatên şaş muteqedatên şaş têne belav kirin heke hineka biriya sînema di eflama de dibînin în wele mîn bi vî rengî tê teqandin ya ema ev nakê xuta ez rakim nayê teqandin mixabên ev ev melumatên şaş gelekî berbelav bûne em gelekî terkîzê dikin ser zarokan ser bêjim murahîqînan ser pîreka ser zilama Em gelekî em dixwazin em terkîz dikin serê peyama me weke munezema cûdî, rêxirawa cûdî ez dibêjim heger te tiştek dît nêzîk nebe destê nekiyê de pê nelîze û peywendiyê bi cîhatê dawa arîkariyê peywendiyê bike bi cîhatê muxtes re heta dikaribe bi aramî bijî. Gelekî spas mala te ava Husên Îbrahîm berpirsê projeya hişyarkirinê di rêkxistina cûdî de ji stûdyoya me ya Duhokê.